Li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya PYD kiriya rûbinpêkirinin xwe de berdewam e. Herîdawî jî li gundewarê dêrikê milkên taybet yên welatiyên gundekî desteser kiriye ji xwe re bikartîne. Li gor şopandina Rêbaz News ji dereke taybet ji malpera platforma Int Ango ay Intî re eşkere kir. Hejmarek alavên kolan û rastkirinê ser bi rêveberiya PYD ve dest bi proseyeke rastkirina zemînan li gundê Swêdîk yê gundewarê dêrikê kir da ku bidarên biberhem ji xwe re biçîne. Jêderê serzarê kesekî xwedanê milkên heman gundî ku nexwest navê were eşkerekirin dazanîn ku ew matmayê mane çawa alavên kolanê yên PYD erdên çiyayê li gundê Swêdîk dikolûn ser rast dikin bi bê razîbûna xwedanê wê bi bihaneya çandina daran. Xwedanê wan erdan tekez kir ku gundê Swêdîk milkê taybet ê malbatê ye. Dema ku wan razîbûna xwe daxuyanî û hewldarê giriyê li wê proseyê bike û rawestîne, bersiva wan hate kirin û ji wan re hate gotin ku ew biryar ji kadroyê berpirs di ber deverê de derketiye, wate kadroyê PKK û ew biryar vegertê de tune ye. Her wiha amaje kir û got ku ev e demeke gundê me Swêdîk ji aliyê PYD ve tê armanc kirin. Sedem ew e ku gundê Swêdîk gundekî Siryan ye û ji ber sedem li necetperest tê armanc kirin li gorî heman kesî û heman malperê. Her wiha got jî tevlî ku cihê gund ne cihekî stratîjî ye yan jî nîzî sînor e, hejmarek navandên leşkerî li zeviyên ser bi gundê Swêdîk ve ava kirine û zarok û ciwanên jêr 18 salî di wan navandan de fêrî bikar anîna çekan tînin û leşker dikin. Rêveberiya PYD di kiryar û binpêkirin û siyaseta xwe ya tekalî de sepandina biryarên xwe li ser welatiyan bi zora çekan û gef û fişarê berdewam e. Ev kiryar jî di demekê de tên ku serkirdeyê Hesedê Mazlûm Kobanê daxwaza destpêkirina danûstandinên Kurdî di navbera Enekesê û PNK de kiriye û PNK jî ku PYD têde partiya herî mezin û sereke ye. Xwedana biryarê ye herîdawî amadebûna xwe ji bo destpêkirina danûstandinan daxuyanî. Di beramber de di heman demê de PYD erd û zeviyên taybet yên welatiyan desteser dike. Beriya wê jî hejmarek kadir û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ravandin wekû hewlekê ji bo tirsandina waw ta ku wan ji kar û çalakiyên wan dûr bixe. Bêtiriya wan jî gef li wan hatiye xwarin. Eger biaxivin û kiryarên wan eşkere bikin, dê tola wê yekê ji malbatên wan were hilanî. Her wiha wê wan armanc bikin serbarî xerakirina cihên Newrozê û rêgiriyê lê darxistina cejna Newrozê ya netewî û vêxistina agirê Newrozê li hin deveran ku ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye ve hatibû destnîşankirin. Hin jî kiryar û binpêkirin ranewestiyane û rojane têne kirin. Ji bo Rêbaz News, Elî Umar.